Evder bacarı Erdoğan'ya herama Xoçmanê girêdayê Erdoğanê nevan gundana. Gundê me navê xwe yî kevin Siğirpêt e û derdorê xwe kor gelî bêberek, xêskar, Qordoliya Jorîn, Qordoliya Jêrîn. 21 gundên vê heremê de, herema Xoçmanê de 21 gundê Kurdan e. Rêçûna me cotkarî ye û sewaltî heyana xwayî dikin. Dedkevine zozana em barê dimêya zozana didimînin û axa me erdê me erdekî bilind e çiyayî ye û deşt zozan xwe ne deşta xwe ye çayîrin. Ajotanê de cotkariyê de gênim davêjin, cê davêjin, koringe dibêjin ya davêjin, pîvaz kartola davêjin, em bêjin gizêr, nebatê maydanos, tiştê ciyê sar da şîn dibin wana davêjin. Erdoğan sînorê Gürcistanê ye li bacarê Rojhilatê. Çemê xwe, avê xwe gelekî zêde ne, kaniyê xwe zêda ne. Nüfusê gundê me berê 20 salî berê yani 40 salî berê gundê me li 1500 merif jiyan dikir. Naga koç kirine bacarê mezin metropola da jiyan dikin. Na gunda weke sed mal nüfusê xwe yani sedî da 300 kêm bûye. Ji we de fazla gunda da kesek zêde tune. Hemî millet zû da çûye bacara. Lê niha dizvirin evek teqawet bûne emek bûne dizvirin tenê. Gundê xwe yani bere bere nüfusê gunda careka din zêde dibe. Ez vêya bêjim. Silav hürmet.